Ji bo zanyariyên zêdetir li ser van êrişên bereya muqaweme li ser berjewendiyên Emrîkayê taybet li Sûriyeyê di demekê de ku Sûriya di dehan qeyran û krîzan de derbas dibîtin wê derencam çi bîtin, çarenivîsa Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê di van êriş û aloziyan de wê çi bîtin, wê gotûbêjekê digel birêz Mehmûd Mihemed, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Yeketiya Demokratîk a Kurd li Sûriya, Yekêtî, ku li studyoyê digel me de ye. Mamosta tu bi xêr hatî. Xêr dar bê serçava. Nirxandina we çi ye ji bo van aloziyan û bi armanckirina Emrîkayê di axa Sûriyeyê de? Pêşikî spas bo karmendên Kurdistan 24 bo dana vê derfetê. Qenaetê me ev êrîşên vê dawiyê ê Miqawema Îslamî yan jî Heşdî Şabî ew ê êrîşê dikin ser bingehên Amerîkana derfetekê didê careke dî DAIŞ vegerê. Qenaetê me ev dijî dijî ew kesên dixwazin aramî û seqamgêrî li herêmê me çêbibê çi li Kurdistanî Başûr çi li Kurdistanî Rojava. Ev êrîşên a niha diyar e. Ew jî berdewamî ye ji wan êrîşê ku Erdogan her tim li herêmên me çi li her du beşên Kurdistanê dike. Mebesta wî ya sereke nehiştina tiştekî ji doza kurdî re ye û a di duwê jî a niha diyar e li ber çav e. Em ne lêre ne ka gelo Amerîka rast e û bîr û baweriyê wê berdewam bin bi Kurda re yan na. Bes a niha ew bi hevpeyman e li gel Kurda li dijî tîrorê û serpireştiya DAIŞ. Êma em bêjin ev karê dibên karekî bi heve girêdayî ya Ixwan Mislimîn in. Çi li Iraq bê, çi li Sûriya bê, çi li Tirkiya bê Erdogan jî xwe îtîbar dike padîşahê tîrorê di alemê tev de da. Kek Mehmûd, yanî zorbeya bingehên Emrîkayê li Rojavayê Kurdistanê ne û ev êrişe jî berdewam ji aliyê Miqawema Îslamî bo ser bingehên Emrîkayê. Yanî wê bandoriyeka nerênî li ser Rojavayê Kurdistanê û çarenivîsê Rojavayê Kurdistanê dirûst bike ev aloziye? Bi qenaetê me ew bandora gelekî nerênî li ser doza me nabe, li ser rewşa Sûriya nabe, lê firset dibe. Eger berdiya diyar e, temaşevan jî her tev de dizanin, di wa katê ku êrîşê li bingehên DAIŞ dibe tedî li serê efwen ê Amerîkana dibe, serê DAIŞ li vî bajarî li bajarokê dike zêde dibe. Îzen ew mebesta we sereke DAIŞ careke dî Tirkiyê vegerê herêmê dagîr bike, vegerê me vegerê ne eyamê cahiliyê û divê ti kirasê kurd li xwe bike, divê ti nizan çawa bike bi qenaetê me ev yeka hinê dijî şaristanî ye, dijî hedaretê ye, dijî. Yanî çawa DAIŞ dê vegerêtin lêdana Bereya Muqaweme ji armanc û berjewendên Emrîka li xaka Sûriyeyê de wê valahiyekê dirust biketin? Mebesta te? Aniha ê ku palpiştî ew berê jî hem rêveberî erê dike û hem berpirsên bilind ê Amerîka me dibêjin bê hevpeymaniya me li gel Kurda ji bo xatirê nehiştina terorê ye û ew jî teror jî serperiştiya wê DAIŞ dike. Wexta ew bile bike bi xwe ve qenaetê me wê hinekî zirar bibe li ser berevaniya Qesed li ser herêmên me û çi herêmên Sûrî bi giştî û bi taybetî herêmên Kurdî. Ji ber vê yekê metirsiya me heye, em ditirsihin ev karê dibe ji bo DAIŞ vegerê, DAIŞ vegerê jî ew jî dibe alîkarî bi bi Erdogan re ji ber diyar bû destpêkê re wexta Cebheta Nesra bû, wexta ewa dî Tirkî bû bi trêna xelkê bi çava didît. Cebheta Nesra, DAIŞ, Tanîn û derbasî herêmên me dikir. Piştî heftê Oktoberê berdewam yanî berjewendiyên Emrîka, bingehên Emrîka hem di Iraq hem di Sûriyeyê de ji aliyê Bereya Miqaweme tên armanckirin. Koçî Emrîka yanî sist e, xav e di bersivdanê. Sebeb çi ye? Bi rast ez jî pê re me. Amerîkan hatine ji bo berjewendê xwe. Naxwazin bereya şer li xwe zêde bikin. Yanî ew dizanin çawa Tirkiye bi serperiştiya Erdogan li dijî berjewendê we kar dike, dibîne ev muqawema îslamî ewa bi navê îslamî şerê we dike. Dixwazin bi hêdî hêdî û mebesta wê ne naxwazin naxwazin eskerê we bibin qurbanî. Dixwazin. Çi li vir bê, çi li wê dê bê, dixwazin pêşmerge bê, dixwazin qesed bê, ew bibin qurbanî. Ji ber vê eger bi ceddî bike qenaetê min wê nikaribin 24 saeta ev muqawema îslamî berdewam bike. Ev êrişên berdewamên Bereya Îslamî û Muqawema Îslamî li ser berjewendiyên Emrîkayê yanî krîza Sûriyeyê kûrtir diketin? Bêşek, bêşek bêhtir kûr dibe, bêhtir hîviyên çareseriya aştiyane li Sûriya dûr dike, bêhtir tevlîhevî çêdibe, bêhtir ev çekdarên li ser ew ê bi nav opozisyona Sûrî ne li ser Erdogan bêhtir xwer dibin, ew jî karin welatê Sûrî ro bi ro êrîşa dikin, ro bi ro bombebaran dibe. Yanî bi qenaetê min ev peve girêdayî ne çi ew ê ku bi ser îtîlafê ew ê ku sedê nava li watê kirin em kar navê wa bêjim bi hevdû re. Dibe xelkê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyanê Sûriye ji bipirsin yanî ji 2014 ve yanî şonda Amerîka bi fi'lî bi kirdarî li li Sûriyeyê ye bingeh hene bandoriya xwe heye hevpeymanî li Sûriyeyê ye yanî çima krîza Sûriyeyê çareser nakin? Biryara Neteweyên Yekgirtî heye 22 54 ez bawer im. Rast e. Erê çima yanî heya kengî ev krîzê wê berdewam bîte? Bi nerîna min a taybet şexsî projeyek heye navê Rojhilata Navîn a Gewre û ya nû e û ev jî ji yek ji projeyê ku Amerîkana çêkirî ji bo herêmê û ji bo mentîqê û ji bo kendavê serûber merhelayekê weke anha krîz dirêj bibe. Ji 2003 ve Seddam çûa rewşa Iraqê Aram nebûwa. Yemen tu dibînî çawa ye. Amerîka bi xwe dixwaze ev siyaseta Amerîka li gorî nerîna we ku naxwazê aramî ewlehî di navçeyê de dirust bî. Eger bixwaze ew tu cara ev hêzên li dijî berjewendên netewa ser û ber îş dikin nikarin berdewam bikin. Dixwaze dixwaze Hillary Clinton di munafesa wê bi Trump re Got, Ê me me DAIŞ çêkiriye ji bo em careke dîtir kê nexşeya herêmê biguharin. Ê baş e. Me got zorbeya bingehên Emrîkî li Rojavayê Kurdistanê ne û li wê derê ne dibêjin ji bo rûbirûbûna çekdarên DAIŞ'ê ne. Projeya Emrîkî ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ye? Projeya Amerîka hebûna wê bêhtir li herêmên neftî ne, ê petrolê ne. Yanî li herêmê dîtir kê gelekî lewaz in, zeîf in. Amerîka projeyek wê heye. Ew proje dîsa ez ê vegerim Rojhilata Navîna nû e. Dixwazin merhelayekê jî fewda xelaqa li hemû herêma çêbibe. Miletên va welata Tev de bibin xwestekî alemê feqîr bibin, jar bibin, perîşan bibin, kes qewet nemîne. Kewate bibêjî ku Amerîka hîç projeyekê stratejî ji bo Sûriye û Rojavayê Kurdistanê niye, tenê çavê wê li aboriya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê ye? Eger hebana, eger hebana bi qenaetê min walo şer dirêj nedikir û roja dest pê bû pazdehê sê 2011 gelek partiyên bira gotin çend mehek in, meheke di do sê Wê herêmek wek Herêma Kurdistanê çêbê. Hingî jî netîca mewqeyê cosiyasî ê Sûriya tê de û cihê wêne gelekî cihê çavdêriya navdewletî ye. Me got kaka evana dirêj dibê, bi sala jî wê dirêj kê. Bi sala wê dirêj kê û ew jî di demê de isbat bû, nerîna me, xwendina me rast bû û heta niha jî em dibêjin bi sala ye. Yanî hinek dibêjin çareserî nêzîk bo 2024 wê tewav bibê, bi qenaetê me evana Tehlîlekî misdaqiya wê gelekî zeîf e. Di van aloziyan de çima rejîma Sûriyeyê yanî bêdeng e? Piştî vegera rejîma Sûriyeyê bo nava Komkara Erebî hinekî li ser pêyên xwe rawestaye. Hinekî bihêz bûye di meydana siyasetê de, di qada siyasetê de. Lê ev binpêkariyên li ser serweriya Sûriyeyê tên kirin çima rejîm bêdeng e yanî tiştek nabêje? Rejîm ew tiştê dibin gelek li xweşiya wê tê. Mebesta wê ya esas ew û cihavîzên unsurî û şofînî ji roja roje dibêjin tiştek bi navê pirsa kurdî li Sûriya tune û Erdogan jî êrîşî herêmên kurdî dike wê yekê cêbecê bike. Ji ber vê ne gelek li xweşiya wê tê. Li xweşiya nîzam tê ku bi destê hineke dî doza kurdî li Kurdistanî Sûriya feramûş bike. Ji ber vê yekê nê bêdeng e. Çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê zelal e? Diyar niye. Em mij û moran e. Weke neqeba min û te em nabînin. Kî mij û moran kiriye? Girêdaya. Kî mij û mûran kiriye? Kî sedem bûye? Amerîkan û Rûsya wa kirine ku tiştek berçav nîne. Kurd jî bi xwe sebeb nîne? Kurd bi xwe sebeb nîne? Sebebê sereke. Ev na hew niha li sto li cihê me xwe hazir dikin min got. Sebebê sereke di vê aloziya dibê de em Kurd in. Çareseriya pirsa me Kurd e û ev alozî jî em Kurd in. Eger welatê me talan bûye, Namûsê me ketine min desta de. Xaniyê me ji me hatine standin. Rojane întîhaka derheqê miletê me de çê dibe. Em karin bi hemû kesî re danûstandinê bikin bes em tev de jî dibêjin em çareseriya me ye, kelûstiya me ye û em nakin. Yanî niha ê me wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê ji roja ku me kongreyê yekemîn ê Yekîtiyê paş du kongreya me Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê çêkir, me dî çareserkirina pirsa me bi yekelûstiya Kurdî ye. Zor baş. Cenabê serokê me yê nemir digo eger mesafet neqeba vir û Dîmeşq de heşt saet in. Eger me tevgera Kurdî kire bi helwistekê çar diqedihin. Her çarê dî ne destê me de ne, di destê xwedî bercewend de ne ew jî zulhêzekan in. Zor baş e. Birêz Mehmûd Mihemed endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Yeketiya Demokrata Kurd li Sûriye Yekêtiyê. Stûdiyê mêvanê me bû. Gelekî spas hîn here. Spas bo cenabê we jî.